Selam aleyküm ya şeyh. Ah, aleyküm selam xêr hate hejar çi baş. Valla baş me tu ku saat xerîkî çi? Ehlen ve sehlen. Ew peyamit nîne hewro le bo ma. Berê wallah me meşgulin ke ew bo mizgevtê ew ştê subh tiyên. Berê wallah peyam heye hejar piçek êro were. Berê xob dê jinek hate nik Musay. Gotî ya Musa emin zînayê kire. Gotî ya Musa emin zînayê kire û li zînayê jî ez ê hamile bûy. Min piçûkê bûy piçûkê xwe min ê kuşte. û hatîme tobe bikem. Gotî eqet zeneyti ve qeteltî te zîna kir û te qetil jî kir û tu hati tobe bike her derê mala min. Her derê her derê lê raneweste. Her derê li pêş çavê min reş we bû. Pêş çavê min nemîne. Jinik çop dilekî şikestî, eciz. Ço. Roja paştir eynî jin hatewe. Roja paştir eynî jin hatewe. Gotî ya Musa ez ê hate tobe bikem. Musayê gotê min negote te here neyê mala min pê çavê min reş bibewe. Jinik dîsa xas biçît wehî bo Musayê hat. Wehî bo Musayê hat. Gotî ya Musa limaza redettiha? Gote jinekî tab hatiye nik te tobe bike te bo ya Musa te bo ew jine derkir. Gote ew jine zînayê kire ma çi zînayê mezintir heye û qetil jê kir ma çi qetlê mezintir heye? Gotî neem ya Musa. Belê ya Musa li qetlê û li zînayê mezintir tu zani çi ye? Tarik salat ew ê ku niwêja nakin. Gotî ya Musa niwêj neker gunaha wi li zînakere mezintir e. Niwêj neker zîna gunaha wi li qetlê mezintir e, li kuştina kesekî mezintir e. Zîna zîna ew ê dî niwêj neker gunahaya wi li ew ê ku rîbayê dixwat mezintir e û li dirozin mezintir e. Zînakar nabî niwêja bisulman jinekî ya mirovekî bisulman li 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 niwêj nekere bête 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 marekirin. Li ber hindê ya Musa nabî neker niwêj li qebristana bisulmana bête weşartin nabî bêji Xwedê lê xoş bîtin. Felber hindê birayê min, xîşka min, eger te kesekê dinasê, kesek te xoş bêt ku niwêja neke di ricayê dikem wê vîdeoyê bo min binêr bo û binêre. Da eger dest bi niwêja kir xêra û bigehîte te ji. Eger xizmekî xwe te xoş diwêt. Niwêja naket ew ê vîdeoyê 10 cara bo binêre. Wa ez niwêja dikem bes bo min jî bihnêre. Bila xêr bigehîte te û bo sahibê wê vîdeoyê ji kak Hejar çaverê bo jî binêrin xêra bigehîte te. Gelek memnûn Hejar bi xatira te hesta here şola xwe da em jî şola xwe bikin bira. Azizî Selam aleyküm. xêr ya. Şeyh dest xoş xwe xêr bin inşallah.